Belê li dor vê mijarê seredana Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan bo Iraqê bo Herêma Kurdistanê û Hewlêrê jî hewsa jî Wezîrê Wize yê Tirkiyê me mêvanek heye Îhsan Oxrlo karsaz ji Diyarbekirê digel me ye. Berêz Îhsan destpêkê tu gelekê bi xêr hatî. Giringiya ya seredana Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Hakan Fîdan bo Iraqê bi giştî û Hewlêrê Herêma Kurdistanê hewsa jî Her dem digel wezîrê yê wiza Tirkî. Giringiya wê çi ye bo welatê Tirkiyeyê taybet û bo Diyarbekirê? Serçava sax bî spas. Berî ku herim Bexdayê li me geriyan pirsgirêkê we çi hene li wê derê. Ji me ber pirsgirêkê xwe ji wan re gotin ku îro tu ticaretê bikî, tu îhracatê bikî gere ji berê de em dibên gere çûn û hatin hebe. Gava çû û hatina we bi ser hev de tune be, ticaretê de jî çaxî hûn bi hev re nikarin bikin. Ji ber alî me de em pir pê kêfxweş bûn hatina Hakan Fîdan. Ku hat Kurdistanê hem li Baxdayê pirsgirêkên me ku hevin li wirê hanîn ziman. Ji ber wî em daha zêde dixwazin Wezîrê Ticaretê jî were Kurdistanê. Çûn û hatin gava em divên wê zêde bibe. Berî Heftîk berê Reîsê Cumhur Wekîlê Reîsê Cumhur Birêz Cewdet Yilmaz jî hat vê me civîn kir pê re. Li ser wî jî alî Kurdistanê têkila yê Kurdistanê û ê Tirkiyê gere zêde zêde bi hev re hebin. Pê em ji her warî de çûn û hatina wî baş bû em pir pê kêfxweş bûn. Baş e. Berêz Îhsan, Diyarbekir bajêrekê yê mezin e û yê qebara ya li gora bazirganî jî û aborî ye di navbera Herêma Kurdistanê û welatê Tirkiye bi giştî. Wezîrê Wizê, Wezîrê Xaricîye, Wezîrê Bazirganî ev ê hemûn van serdana bo Herêma Kurdistanê jî dihînin û qebaraya ya tîcaretê di navbera her du welatan de em ê bêjin yê Herêma Kurdistanê nêzîkî 15 milyar dolara ye ku Di preskonferansa ya Fuad Husênî de û ya Hakan Fîdanî digot em ê bigehîn 25 milyar dolara. Diyarbekir dê çi şêtin ji bo Herêma Kurdistanê zêde biketin ev alogora bazirganî zêde bibe. Kurdistan jî berûva jî çi bo Tirkiyeyê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê biketin. Ev Qurfa Ticara a Amedê em heyet olarak em pir hatin Kurdistanê. Aslında hinek tişt jî wê çêbiba zêde bikirana ticaretê wî çûna hatinê wê zêde biba. Lê zanin ev Covid derket piştî Covid de têklayî piçkî qut bûn. Têklayê hikûmeta Herêma Kurdistanê û ê Tirkiyeyê jî piçkî qut bûn. Ji ber wî gerek çunkî têklayê hikûmeta gava bi hev re tune be, tu karsaz bi tenê nikarî tişta bikî. Ji ber wî çiqa wezîrê ku ji Anqereyê werin Amedê ji teva re jî em divên. Çunkî yekî ticaretekê gava me rû îhracatê bike en zêde Di bi salan e ya yekemîn ya di du ya sê yê. Yanî yek cara en zêde dinyayê de îhracat ji Iraqê re dikin. Ji ber wî em Amed olarak jî karsaz jî têk çûna hatinê xwe me ew bikin daha zêde. Yanî îro îhracata Amedê ji Herêma Kurdistanê re pir kêm e. Ji ber wî em dixwazin em daha têkdayê xurt bikin û çûn û hatinê me hebin. Em heyet vê miya berî Covidê pir tiştê xweş me kirin. Çûn û hatinê me pir zêde bûn ama tu zanî nêzîngê nêzîngê du sal û nîv sê sala Covid pêşiya me ew kir. Ama ev qabîna nû ku li Tirkiyeyê hatiye avakirin ev qabîna hikûmetê baş e. Ji alî aboriyê, ji alî siyasetê de baş in. Hatina Hakan Fîdan hat wê dirê ew jî baş bû. A ji ber wî em dibêjin ji îro bi şûn de hem ji alî Amedê hem alî Tirkiyeyê hem Herêma Kurdistanê wê dihat tiştê ji bo ticaretê tiştê baş bê ew kirin. Em wisa dibînin. Înşallah tiştê ku ji destê me ji wer bûya em ê dewam bikin. Baş e, te li destpêka axiftina xwe gotî bang li me kir wezîrê ku berî biçit Iraqê çi ji we re gotî? Gotin pirsgirêkê we çi hene li wê derê? Me got pirsgirêkê me vîze. Îro ji alê vîzeyê de pirsgirêkek mezin heye. Îro Ji laya Iraqê ve ne ji Herêma Kurdistanê. Ez ji na ji alî Iraqê de. Na Herêma Kurdistanê ji xwe vîze naxwaze. Em îhracat dikin Merkez Bankasiya Bexdayê a pir zêde zêde dereng pera dişêne. A ez sê roj çûn ez ê herim Baxdayê. Li Baxdayê fuarê ez herim fuarê her wê derê. Me vana ji wan re gotin. Me gava berî ku hatin du roj berî ku hatin pirsîn me got kî van pirsgirêkê me heye hem û Xabûr û Îbrahîm Xalîl jî li ser wî jî gere bisekinin çunkî ew derî têr nake. Gerek ku derîkî dinê jî wek ku me van öneriyê xwe hem heyeta ku hatin Baxdayê berî ku hatin me ji wan re got hem wekîlê Serokwezîr Cewdet Yilmaz di wê civînê de jî me ew kir hanîn gundemê. Baş e. Ev ew pirsgirêk belê. Van pirs van pirs Yanî ev pirsgirêk îro ti pera li Hewlerê tixî banqê hesabê 15 20 rojî de ew pere nayê. Baş e. Ev di navbera ku Tirkiye bo Bexdayê biçitin çi karsaz bitin, tacir bitin, biçitin Bexdayê pirsgirêka vîzê heye we axivî ji bo vî mijarê. Ji bo Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê çi ji we re axivî? Ji bo Herêma Kurdistanê yanî genel ew kirin, ji bo temamê Iraqê ew kirin. Ama li bi şans ola pirsgirêka min û Herêma Kurdistanê bi hev re tune ye. Yanî şexsî gava ku pirsgirêkek hebe min ji wan re bêjin. Ama ê min Herêma Kurdistanê pirsgirêka min tune û ez pir ji Herêma Kurdistanê jî hez dikim. Hem ne ji bo ticaretê ji bo wek mala xwe dibînim. Pirsgirêkê me ji bo teyarê çûna hatina teyarê a Amed û Erbîl hefta dinê me ji Cewdet Yilmaz birêz Cewdet Yilmaz re me got me got kî gerek ku teyare ji en az de ji heftiyê du roj sê roja her Hewlerê û Amedê çunkî em karsaz bi zeman ji me re pir qîmet bûye. Tu herê bi erebê tu çî heft heşt saet ew tu ji Amedê çî Stenbolê Stenbolê tê Hewler 11 12 saet heye. Çunkî ji hewalanê çî yek dirê yek dirê disekinî du saet berî wî çî wî gava ku merû karekî jî bike gere wî jî merû bi rehetî karibe her were wê dirê. Gava ku bi zehmetî here divê imkan bê çima herin wê dirê. Îca ev teyare jî înşallah di nêz de wî jî xistin gundemê înşallah di nêz de wê ew jî çêbibe. Temam înşallah. Birêz Îhsan Oğurlu karsaz ji Diyarbekirê tu digel me bûyî gelekî spas.